Ez ê biçim Qamîşlo, ji wê derê yek ji hunermendên sereke yên vê klîbê ku di nava Kurdan de gelekî deng daye, gelekî hatiye hezkirin, Şefîq Bavê Re'ed mîvanê min e, Bavê Edlayê yanî Şefîq Bavê Re'ed bi klîba xwe ya Edlayê gelekî hate naskirin. Tenê li yek accountê berî werim temaşe kir nêzîkî 5 milyon kes lê temaşe kirine. Bavê Re'ed, Şefîq, mamoste, tu bi xêr hatî, tu çawa yî, baş î? Wî di nav wî tu di nav xêrê de bi, ez rehetiya te dixwazim û ez ji Xwedê memnûn im ku dîsî dengê te hatine, ez bi dengê te geş dibim vedigerim xort. Tu zanî em gelekî ji te hez dikin, hem ji te weke şexs, hem ji hunera te, hem ji dengê te. Ez çûme ku derê her kesî bi başî bi qencî behsa te kiriye. Her kesî ji te hez kiriye bawer bike. Wey Xwedê emrê te dirêj bike û ez ji te wa memnûn im. Çi kesê ku folklor biqedirîne ez ez hijêkirina xwe jê re diyar dikim û çavê min e. Çavê te sax bin. Çend sal in tu tu vî karî dikî ez nav lê bikim kar dî bûye karê te. Çend sal in folklorê tu dibêjî tu çend sal in li tembûrê dixî? Dilbixwînê bira wela mesela sala emrê min 8 sal bû ez eşqî folklor bûm. Erê. Seydayê me mezin rehma Xwedê Li qenca tev da bilê bi û Sivê Çelebî di bi xalanê bavê min ewî ev ev piştgiriya min kir û ez şeceandim ji min got ku tê bi tembûrvan bi wek ku şadak da min. Di emrê min ana 74 sal in di 8 saliya min de ev meraq bi min re çêbû. Dor 50 salî 60 salî min li tembûrê xistiye. Û bi wî wacibê folklor rabû me û ez suxtayê û Sivê Çelebî me. Folklor hedefa min asasî bû. Erê. Û heya niha jî ez şopînim. Heya niha jî li gor emrê min û çîka min ez şopînim. Ez min berê jî miletê xwe re soz day û ana jî lê vedigerim. Heyanî ku xwîn di laşê me hebû devê min bigere. Ez ê xidmeta Emrê te dirêj be. Ez ê bikim inşallah bi paqijî serbilindî. Emrê te dirêj be. Te ji min re got ji kesekî te jî dirêj bike Rebbî. Te ji min re got ji kesekî din re nebêje ku emrê te 74 sal in. Lê ji ber ku tu ji 74 ran yan ji 74 salan gelekî gênçtir xuyayî. Bira kes pê nehesê. Bawer bike. Tu weke 74an xuya nakî. 60 63 salan ez dikarim te texmîn bikim. 63 salan. Belkî hunerê te zindî tu gênc hiştibî keke Şefîq. Belkî hunerê muzîkê tu gênc hiştibî, ciwan hiştibî. Erê walla wê ez ciwan hiştim rast walla. Heçê muzîkê dibêjê ruh hêjê dike ruh ruhê insan hêjê dike û ê min jî Emrkî di jiyaneke wilo bi bi feqîrî derbas kir û reng rengê vê jî giz aciz dibûm got min nîv saetê radişt aleta xwe min radişt tembûra xwe saza xwe êş û û kêmanî û hemû min ji bîra dikir ez pê kêfxweş bûm rast xebera te yî ciwanî Saza min dayî me. Saza te ciwanî daye te. Te dibînî niha meselen binêre gênc li derdora te ciwan kom dibin, grûpên baş dora te kom dibin, qîmetê didin te. Yanî berê meselen em ji xwe de dizanin rehmetî Baqî Xido li cem me hebû li Kobanê pir xelkê zêde qîmet nedayê bi rastî. Yanî heyf feqîr jî çû. Niha ez dinêrim ku kesên weke te li folklorê zindî dikin, folklorê dibêjin. Qîmeteke mezin idî didin we. Bêguman ev ji bo we cihê kêfxweşiyê ku li dawiya dawiyê idî we qîmeta xwe dît. Xwedê xebera te yê. Miletê me gelek cara di van hevdîtina de sual ji me hatine kirin, camêrê wek te û muzîa gotine Te çi ked ji xwe yî şexsî ya xwe re kiriye, te çi ked ji xwe û mala xwe re kiriye, te çi ji xwe re girêdayî ji vê aletê min gotî tişkî pir mezin e. Ji malê dinyayê gişî bi qîmettir e. Got ji mer jî bêj, min got hejêkirina miletê min ji min re. Ji malê dinyê tev dî çêtir e. Xortik ji Kobanê di îzaeyê de dişixule, welleh navî ji bîra min çû. Û çûnik min î Kobanê hebû, wê hevalkî min birê xwe bizewicîne, ez jî xwestibûm. Erê. Gotibû ku Şefîq bê vê dekê, min soz daye ez ê enyayî maçî kim. Wa. Rabû ez çûm wê dekê, welleh hat camêr mûyna nas nedikir, ez xistim himêza xwe û enya min maçî kir. Em got enyayê ê mûzî ev e. Wellehî dilbixwînê delalî bi serê te bi serê kurê min, ewî ewî însanî dengek li ser bû, hijêkirinayî ket dilê min ji wek kurê xwe min hijê kirê. Tu her hebî. Got Te em pir ji te memnûn in û tu ket dilê me di vî dengê xwe yê xweş. Tu her hebî. Te Îja bi rastî Bavê Re'ed. Min got ez min got. Te tembûr aniye biborîne ez ê gotina te qut bikim. Cem me te dî bijin dibêjin gotina te bi şekir qut bikim. Di deqê min mane di çiqas maye? Deqe nîveke min maye. Deqe nîveke min maye. Ez dixwazim di wê deqe nîvê de te tembûr jî bi xwe re aniye hema deqe nîvekê de tiştekî kurd ji me re bêjî. Bi kurt. Tişkî kurt. Ser çavê min. Ser çavê te sax bin. Ha tembûra min nesas qusûrê efû bike wallah. Tembûra te akorda wê xerab bûye. Kêmanî kat ser min. Tembûra min nesas. Baş e. Tiştek nabe ez te ez min deng min deng gudarî kir belkî germaya hindir ji eyarê xistibe. Baş e. Tif planê te, meşrûê te, tiştekî te heye. Careke din înşallah. Careke din ku tu hatî Hewlêrê soz tê li vê derê bibî mîvanê min ez ê jî aniye te maç bikim. Bi Xwedê min berê min û xortikeyê xwarziyê min ê. Berî ku Seîd her rehmetê me şêwra xwe kiribû te dî ser Facebookê qala min kir min got ez nemirim Ez ê herim wê dekê, ez ê dilbixwîn bibînim, çavî maçî kim. Û kengî jî ez riya min bi wan derakeve, ez di xizmeta te de min ji ber ku tu birayê min î hêjayî welleh. Tu her hebî. Xwedê emrê te dirêj bike. Kêfxweş bûm tu bûyî mîvanê min û û zanibe ne tenê ez, hemû kurd ji te hez dikim. Bawer bike bi taybetî ew gotina te em hernê bavê min êdî bûye modêl di nava kurdan de. Emir dirêj bî, dengê te her demê wiha xweş bimîne. Sax sax bi Rebbî sax bi Rebbî Xwedê emrê te dirêj bike tu cihê serbilindbûnê yî û milet ji min bêtir hişte dike tu çavê min î. Hûn her hebin sax bî ser çavê min. Hunermendê Kurd Şefîq Bavê Re'ed. Sax bi sax bi sax bi silax. Stûdyo me ya Qamîşlo mîvanê min bûyî mala te ava ku tu bûyî mîvan.